Belê niha me nivîsekê bo re parve bikin. Ew jî nivîsa Fehîm Mişik e di rojnameya Welat de nivîsandiye qala wê hevdîtina akp û HDP'ê dike ku hin derdoran nerazîbûna xwe nîşan dabûn û qaşo nerazîbûn nîşanî AKP'ê dane lê di heman demê de HDP'ê reş dikin bi vî rengî û Fehîm Işik di vê nivîsa xwe de qala wê mijarê kiriye. AKP'yî ji bo guherîna hin xalên destûra bingehîn bi HDP'ê re hevdîtinek çêkirin. Tu dibê qey ev hevdîtin bû bombe û ket dilê siyaseta Tirkiyê. Her aliyekî li gorî xwe ev hevdîtin nirxand. Di serî de muxalifên dewletê, yek aliyek dewletparêz ji vê hevdîtinê aciz nebû. Herî zêde jî kêfa Meral Akşener hat. Ev aseneya rûşuştî hevdîtina HDP û AKP'ê weke pêvajoyek nû da nasandin û her du aliyan pîroz kir. Hinek li bendê bûn ku gurebozê dûvika Erdogan ango Bahçelî bertek nîşan bide. Na, ew jî kêfxweş bûbû. Digot, Hevdîtina bi HDP'ê re gelekî xwezayî ye. Ew gurebozê ku çend meh berê Meral Akşener û Kemal Kiliçdaroglu bi şirîkatiya HDP'ê tawanbar dikir, niha hevdîtinê tiştek gelek xwezayî dibîne. Her wiha hin CHP'yên netewperest jî kêfxweşiya xwe eşkere kirin. Ew jî weke ku ji bin barek xilas bibin, AKP'yan ji ser HDP'ê tawanbar dikirin. Dema bersiv didan AKP'yan digotin, We me tawanbar dikir lê hûn çûn ber deriyê wan. Bi ya min kêfxweşiya van netewperest û faşîstên Tirk her wiha rastiya nêrîna dewleta xwînxwar jî careke din bi me zelal dike. Li gor wan HDP tevgerek krîmînal û cudaparêz e. Ew ne tenê pkk hemû Kurdan weke terorîst dibînin û niha jî ev dîtinên xwe yên qirêj ji bo çend dengên xwe zêde bikin bi kar tînin. Yê akp bir ber deriyê HDP'ê jî astengiya tê de ye, ango ew jî bi hesabek qirêj tevdigere û dixwaze xwe bi van qirêjiyan ji astengiyan rizgar bike. Biya min pêvajoyeke nû ye. Lê ev êdî pêvajoya lewazbûna dewleta nijadperest û netewperest e. Ev dewleta xwînxwar careke din jî heyama xwe temam kir. Heke niha bikaribin ew ê careke din jî dest biguherînin û çend salên din jî ew ê bi lîstika demokratîzebûnê bilîzin. Ev lîstik ew ê bi dilê Yekîtiya Ewropa û derdora wan jî bibe. Lê gengeşiyên li ser HDP û tevgera Kurdan bi me da nîşandan ku êdî ew nikarin tevgera Kurd bi lîstikan bixapînin. Êdî tevgerên Kurd jî bi qasî xwe hene, HDP û dostên wê jî bi qasî xwe hene û cihê xwe dadigirin. Hemû rayedarên HDP'ê yên axivîn jî bi vî aqlî tevgeriyan. Biya min pêvajoya rastî ev e, pêvajoya herî balkêş jî êdî hemû kes dizanin Kurd ne Kurdê berê ne.